Aras Hiso berpirsê Navenda Folklorê ya Zanîngeha Kobanî duh bi şiklekî fermî li ser navê Zanîngeha Kobanî Navenda Folklorê ya girêdayî Enstîtuya Zanistên Civakî ku bi xwe girêdayî xwendina bilind e hate avakirin. Ji xwe beriya wê di bîstê mehê heştan de bi civîneke şêwermendiyê Kesên ku pisporên xebatên folklorê ne, ku bi salan e li ser xebatên folklorê xebitîne, me civînek li dar xist û di encama wê de me pêwîstî dît ku divê ku li ser navê zangehê navendeke folklorê were avakirin da ku ev navenda folklorê li ser berhemên em bêjin samanên çandî yên madî û nemadî yên folklorî yên herêmê li ser van xebatana kar bike, li ser em bêjin tiştên dewlemendiya herêmê, li ser dengbêjên herêmê, li ser zarbêjên herêmê, li ser tiştên wêjeya devokî, gotinên pêşiya, qewlik û mamik û destanên me yên herêmê em li ser van xebatên me yê gelêrî kar bikin. Ji ber ku ruxmî ku îro em li derheqê vê yekê de dereng mane jî lê me dixwest zûtir em bikaribin vê navendê ava bikin û em bikaribin ev tiştên ku em bêjin berhemê me çandî ku hîn di devan de maye nehatine berhevkirin, nehatine nebûne nivîskî ye. Ji ber ku em dizanin yanî heta em pir dirêj nekin heta şeş heft salê din 10 salê din ê zehmet e ew xebatên berhevkariyê werin kirin. Îro dengbêjên me, zarbêjên me li jiyanê ne û ên ku mane, ên ku hîn hîna li ber desta mane em hewl bidin van xebatana bidin berhevkirin. Ji ber vê yekê pêwîstî pê hat dîtin ku van navenda were vekirin. Ji xwe xebatê vê navendê li ser çar yekîneyan e yan jî em bêjin li ser çar komîteyan e. Komîteya yekê wê em bêjin li ser tewriya folklorê li alî wê tewrî em bêjin bernameyan pêşkêş bike li ser xebatên wêjeyî, wêjeya devkî û folklorê li ser van xebat wan pêşkêş kirine. A duyan li ser berhevkirin û komkirin û tefrîqkirin e. Em bêjin çi berhemên ku di nava xelkê de hene wê ji alî vê komîteyê ve were komkirin e. Dengên em bêjin zarbêjan û dengbêjan werine tomarkirin, werine qeydkirin, pê re werine nivîsandin û pê re jî li ser navê zanîngeha wek wek pirtûk wê em bêjin werin çapkirin û weşandin. Ji xwe yekîneya herî girîng jî a em ê em ê her demê kursên kursên em bêjin zanistî yan li ser rê û rêbazên berhevkariya xebatên folklorê, li ser tewriya folklorê, li ser cureyên folklorê wê kursên bi vî rengî hem bi awayekî online hem jî rû bi rû werne vekirine. Ji ber ku em dizanin bi rastî gelek berhevkarên me yê herêmê hene, gelek dilxwazên me yê herêmê hene mesela xebatên berhevkariyê tên kirin li Rojavayê Kurdistanê bi giştî ji xwe bi wî rengî ye. Em dizanin piraniya wan xebatan em dikarin bibêjin yanî bê serûber tên kirin yanî kesên hene ku berhevkarî dikin bi meraqa dilxwazî bi meraqa em bêjin berhevkirinê û komkirinê dikin lê gelek caran jî ne li gor rê û rêbazên berhevkariyê ne. Em bêjin di warê deng de çaxê ku derbasî nivîsandinê dibin li gorî em bêjin qalibê dengê xwe li gorî rêbaza xwe darin li gorî rêbazê xwe yê standar darin ne li gorî em bêjin zaravayên herêmê darin. Yanî gelek berhemê bi vî rengî li Rojavê hene bi rastî bê serûber. Ji sebûnê em jî ku li pêşiya li vê serûberiyê bigirin em ê her demê xebatên em bêjin kursan vekin û hem mamosteyên me zanîngehê hem ji xwendekarên zanîngehê hem dilxwazên ji dervî zanîngehê em hez dikin ku tevlî vê kursê bibin da ku sibê di siba xebatên berhevkariyê kirin li gorî rê û rêbazê zanistî werin kirin û zanîngeh hewl bide wan berhemên wan jî biweşîne û xwe plansaziya niha pêş me di van mehê pêş me de em haziretê wê dikin em ê kurseke folklorê vekin û em ê di wê kursê de dilxwazên folklorê, dilxwazên berhevkariyê em ê wana tevlî vê kursê bikin. Ji xwe mamosteyên ku di vê kursê de bidin piranî gî akademîsyenên di warê folklorê de ne. Bi salan e bêjin serê xwe di ber vê xebatê de êşandine. Çi ji akademîsyen û mamosteyên em bêjin ji Rojava û çi ên derveyî Rojava jî derdora em bêjin 16 17 dersên li ser folklorê wê werin pêşkêşkirin, werin dayîn û piştî wê yekê jî merî dikare bibêje hêdî hêdî wê hereket û liv û tevgera xebatên berhevkariyê li herêmê were kirin. Yanî bi kurtî li ser danasîna xebatê folklorê yan navenda folklorê û em vî dikarin bibêjin û em ji xelkê xwe re pîroz dikin vê xebatê.